Ev klîbatê hazirkirin helbest û awazê mamosta Fewaz Abdullah, timarkirina stûdyoyê birayê me Mîlat Humerî, birayê me Badir spasiya wa dikin û misawir jî Şêro Şihab spasiya wa dikin. Em jî niha haziriya xwe elbona xwe ya nû dikin. Elbona me ya nû ji 6 strana tê hazirkirin. 2 stran jê mamosta Şevket Mîrzan e, stranek jê mamosta Lûyî Tildarî ne û stranek jê mamosta Şadî Tildarî ne û tomarkirina wan jî birayê me Dijwar Abdullah lê dişuxile û Mîlat Humerî spasiya wa dikin. Îşallah çavarê bin, demekî nêzik em ê bibin xwarê, ev ê bine zilêr stûdya min û spasiya hemî dikin çi kesê ku me re alîkar bê, spasiya hemiya dikin.